the next vice president. جێگری بێ سەرۆکی ئەمریکا مایک پێنسە. ئەو مرۆڤێکی ڕۆژاوای ناوینە لەگەل باوەریین پارێزیار. کەسێن من ناز dikin baş dizanin ku ez mirovekî sade û krîstiyanim ez mavparêzim û kumarî me. Ev nirxên hep pens ji wîlata xwetîne. Kesên baş tiştên baş dikin bê kes bibîne û ev jî beşeke ku tu bibî parek ji navenda vî welatî û wîlayeteka wek Indiana. Di sala 1990 de dema ku pens bejdar bernameyek ya televizyona ya parêziyara bû wî demî li gel rendî dikilên axivî dur hêviyên xwe li dur pêşeroja û xizmetên hikûmetê. Nameya wî ya berdewam li dor tiştên ku diviya bû gotebana ew gelek erînî û geşbîn û balkêş bûn. Ew mirovê cihê baweriye û razîkirinê ye. Ew ji dilê tevgera parêziyar û dilê Amerîka hatiye. Piştî du heblên têkveçûyî ji bo bibe endamê kongresê pens dawiye bo wênerê Indiana. Em êdî ji axiftinên ku ji paytext dihên westiyayîne. Dibêjin ew dikarin ji me baştir jiyanekê ji bo me plan bikin. Pens di sala 2012 wek hakim vegeriya Indiyayê. Wek hakim li vir tevlê nakokîn li dor ji berxwekirinê, rêkberiya di navbera mafên kesên hevreges û azadiya ayînî de. Ev yasa mafê dide xwediyên kar ji bo redkirina xizmetên karmendan. Li nirxên kesayatî yên pens pirtir giring e li gor rendî. Ez bawerim wî ev nirx hene ku bibe serkirdeyekî wêrek û stratejîk. Ev nirxên ku pens hêvîdar e, di dengdaran razî bike di meha 11 de.